Temaşevan û şopînerên Dirbêsî FM ev dem û hem demê we xweş be, careke dî em we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê heftiyê jî me ji we re hazir kirî dibêje dîtina salê û saetê yek e. Ka em hev re nirin bê gelê navçeya Dirbêsiyê çi şîroveyê didin vê gotinê bi me re bin. Merhaba xal. Ehlen çawa. Çawayî? Sax be. Kan te nas bikin? E. Navê te? Şakir. Şakir Şehmûs Dirbêsiyê. Dirbêsiyê. E. Xal xalê Şakir ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî. Dibêje dîtina saetê û salê yek e. Ê heval ve çawayî wek xuta insan çiqas merey divîn û çiqas hezkirin e bes xuta gi gi roja wefat dike wek mere nedîtî. Yanî yekî kêfa te jêr bê, dostekî te bibê, malbata te bê. Çiqasî tu wî bibînî jî lê dema ku cem te here tu bê dîs bêriya yê dikê. Yê erê ve bela hezkirinê. Belê. Hezkirina ji hezkirinê yanî çiqasî mere dibînî saeta der wek mere nedîtî me dixwast tu mîl cem mere mere jê hez bikî. Rast e saet xweş bê. Ji te re sax be. Merheba xwe. Ser çava. Çawa yî? Baş e, sax be. Hûn kar te nas dikin? Sadûn Cewzatî. Tu ji gundê Dirbêsî. Tu ji Dirbêsî? Dirbêsî. Ser çava xwe. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya yî. Gotinek bav û kala yî. Dibêjî dîtina salê û saetê yek e. Yek çi kesêk tu bibîn jê aciz nebe ew e. Ê tu ji kê aciz nabe? Yanî dostê te be, hevalê te be, merivê te be, tu çi xwastî bi. Yanî hevalê te, dostê te wan çi xwastî tu wan rûnê tu bibîn jî tu ji wan aciz nabe. Belê. Rast e saet xweş be. Ser çava alif selas. Merhaba xal. Hela ser çava. Çawayî? Wallah sab çawayî? Sab xal biraz baş be em baş in. Kan te nas kir? Ez Besûd ji Dirbêsiyê me. Ji vir bajarê Dirbêsiyê. Ez bajarê Dirbêsiyê me. Tu ji wê dihatir sûkê dihatir ku? Wallah ji dikanê dihatim mehelê. Tê biçî malê? Erê wallah. Ê baş Xwedê quwetê bide. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya yê. Kerem bike. Dibêjî dîtina salê û saetê yek e. Ê dîtina salê û saetê yanî go wek go tu jekî jê hez bike, merivê te bi, birê te bi, bavê te bi, tu çi xwende sal pê rimî tu jê aciz nabe. Yanî çi qasî tu bi wan rûnê, tu bi wan bidû bisîn jî lê tu ji wan Erê ev têr ê. nabe. Erê yanî wek go bavê, dêyî, birayî, zarokê me re ne, pîreka me re yî, tu çi xwendî pê rimî tu jê aciz nabe. Rast e. Saet xweş be. Ser çava me. Belkî spas. Ser serê man. Merhaba xal. Ya hela selam. Çawa yî? Sağ be. Kan te nas bikim? Kerem. Navê te? Navê Muhammed Emîn. Vê Dirbêsiyê xal. Dirbêsiyê. Ser çava. Tu ji sûkê dihat xirab te re ne? Erê wala sûkê tê xirab me re ne erê wala. Tamam. Ez pirsekê ji te bikim xal gotinek pêşiya yî. Kerem. Dibêje dîtina salê û saetê yek e. Salê saetê yek. Erê wilo ya de yek e. Manayê çi yanî? Mana wê. Eyana hevalê te wan, dostê te, malbata te, em ê bin ehlê te ne. Erê erê. Tu wan rûnê saetekê û tu salkê salekê ji wan rûnê. Tu ji wan aciz bi? Na wila ez aciz nabim. Ji ber wilo yanî dîtina salê saetê yekê. Erê wilo. Yanî tu çi saetekê bi wan rûnê, tu çi salekê bi wan rûnê tu ji wan aciz nabî. Erê wilo yekê. Wilo yê. Saet xweş bi xal. Sax bi ya ehlen we sehlen ser çavê me sehlen. Temaşevan û şopînerên Dirbêsiyê fêm li vê derê jî gerra me li nav kolanên navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ya ji bo vê hefteyê me ji wer hazir kiribû digot, Dîtina salê û saetê yek e. Wateya wê jî bêguman ez bêm hinkî xuyanê yê ji ber ku dibêje dema ku mirov kesê ku bêriyayî kiribe bibîne, Salekê cem rûne an jî saetekê bi ne tiştekî ne zêde dike û ne kêm dike. Ji ber ku kêfa mirov jê kîrî were ne saetekê û ne salekê jê têr nabe. Ev bû wateya gotina me ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû. Niha jî em ji we dibêjin bi xatirê we û her şad û bextewar bin.